Bazara li ser herêma Garê ya di navbera pkk û dewleta Tirkiyê de. Navên Çiyayê Garê û Girê Buhar di van demên dawî de pir caran tê bihîstin. Sedema vê yekê ew e ku çapemenî li ser wan nûçeyan çêdike. Li gorî nûçeyan, pkk ji herêma Siyanê ya Garê û Girê Buharê yê devera Nihêlê vekişiyaye û dewleta Tirkiyê li wir bi cih bûye. Çavkaniya van nûçeyan medyaya Tirkiyeyê ye. Li gorî şopandin û lêkolînên me yên li Darka Mazî heta niha tu amar û belge neketine destê me ku nîşan bidin pkk vekişiyaye û leşkerên Tirkiyeyê çûne Garê. Berevajî bê, pkk hîn jî tûlinan dikole. Bi giranahî li Siyan Ergena, Kafya, Kelha Babil û navsera Garê. Ji ber vê yekê nûçeyên derbarê Garê de yên ku niha tên belavkirin ne rast in. Mijara tunela Girê Bihar hên balkêştir e. Girê Bihar li jorî gundên Belave û Guherzê ye ku xelkê herêmê jê re dibêje Lûtkeya Geliyê Sîva. Ev tunel di dawiya sala 2023 de ji aliyê dewleta Tirk ve hatibû dorpêçkirin. Pkk di destpêka xizîna 2025 de bi protokolekê ev tunel radestî dewleta Tirkiyê kir û dewleta Tirk jî çekdarên pkk bi wesayîtan şandin devera berê Garê. Ji ber vê yekê ev nûçe ji xwe kevn in. Gelo çima çapemeniya dewleta Tirk van nûçeyên direw û kevn dubare dixe rojeva raya giştî? Ji ber ku dewleta Tirk dixwaze li Garê bi cih bibe. Çiyayê Garê ne tenê çiyayekî asayî ye, Garê herêmekî pir mezin û stratejîk e. Ji bo ewlehî, aborî û rewşa civakî ya Herêma Kurdistanê deverekî pir girîng e. Garê ji bo deşta Nînovayê wekî sengerê zêrevaniyê ye. Di heman demê de rêyên Hewlêr, Soran, Barzan, Deşta Zê, Amêdiyê, Duhok û Akrê û heta Rewandizê bi hev ve girê dide. Ew der wargeha eşîr û mîrnişînan e. Bi kurtasî Garê tê wateya bîrên petrolê, zeviyên gazê û pişka şêr a dahata Herêma Kurdistanê. Li gel vê, sengerê stratejîkê ewlehiya Herêma Kurdistanê ya federal e. Pkk ya ku ji sala 1988 an û vir ve li Herêma Behdînanê deverên stratejîk di destê xwe de digire, di nav de Heftenîn, Berwarî Bala, Nêrwer, Rêkan, Avaşîn û Biradost, di navbera salên 2019 û 2024 an de ev herêm hemû radestî dewleta Tirk kirin. Heta di dema agirbest û piştî vekişînê de jî wan yek santîmetre erd radestî Pêşmerge an jî Herêma Kurdistanê nekir. Berevajî vê, çûna Pêşmerge ya bo wan deveran wekî sedema şer pênase kir. Lê belê pkk ji gelek deverên li Berwarî Bala, Heftenîn, Xakurkê û Xinêre bê şer û pevçûn vekişiya. Senger û tunelên xwe yên bi salan nişka ve radestî dewleta Tirk kirin. Niha tenê herêma stratejîk a ku di destê wan de maye herêma Garê ye. Lê ew niha amadekariyan dikin ku vê şahdamara herêmê jî radestî Tirkiyeyê bikin. Li gorî agahiyên ku me ji çavkaniyên PKK'ê wergirtine, dewleta Tirk û Ocalan li ser radestkirina Garê ya ji bo artêşa Tirk li hev kirine. Dema ku Serokê MÎT'ê Îbrahîm Kalin di duy tîrmehê de serdana Silêmaniyê kir û bi her du berpirsên PKK'ê Sabrî Ok û Besê Hozat re civiya, ev mijara Garê bi hûrgilî hat nîqaşkirin. Ew plan dikin ka dê çawa bêyî ku raya giştî bihesînin vê rituela radestkirina Garê bi cih bînin. Ew hêdî hêdî hewl didin ku raya giştî ji bo vê rewşê amade bikin. Ji ber vê yekê nûçeyên li ser radestkirina Garê di ragihandina Tirkiyeyê û PKK'ê de dibin mijara sereke. Bazara li ser herêma Garê ya di navbera pkk û dewleta Tirkiyeyê de metirsiyeke mezin e bo herêma Kurdistanê û xelkê vê deverê. Pêdivî ye ku xelkê deverê rê nede vê destdirêjiya PKK'ê.